Başya navçeya Ercişavanê bi sê salane ku lîstikek wek beyzbolê tê lîstin. Navê vê lîstikê Topa Garanî ye. Gundî dibêjin ev lîstik jariyê baf û karê me ve jî hatiye lîstin. Em dixwazin ku zarokê me jî vê kevneşopiya me ji bîr nekin. Li gundê îşbaşiya girêdayî navçeya Ercişavanê lîstika Topa Garanî bi sê salane ji aliyê gundiyan ve tê lîstin. Ev lîstika dîrokî weke beyzbolê tê lîstin û bi taybetî jî zivistanê ji bo gundiyan dibe sporek pir xweş. Muxtarê gund dibêje piştî futbolê bi taybetî Topa Garanî tê lîstin û topa vê lîstikê jî ji pûrta çêlek an jî dewaran tê çêkirin. Evet, vê oynama Topa Garanî. Futbol, pey futbolê em vê topê dileyzin. Topa Garanî bi 10 merva, 11 merva, 12 merva, 15 merva pê dileyzin. Yani karşılıklı vali. Hem tarafı vali hem tarafı vali. Topa mecib purta çelek ay veya ga ya davar mezin. Top dikin dinin şil dikin sıkıştırmış dikin basmış dikin pe avke dileyzin. Gundê jî bi vê lîstikê pir kêfxweşin û dibêjin ev lîstik ji bav û karê me maye. Bavkolê me da leyistina hatiye heta rojor dileyzî hîn bûne. Devam dike. Ne herî nihayî devam ken bira devam be vaqt ew nebe. Pê kêfxweş dibe. Tabii pê kêfxweş dibin. Ama şimdi bavkolê me leyistina bu oyna ona. Galê me de me hatiye Topa Garanî ji berê de hatiye em tev hev dişine paştî bin rakip olarak dileyzin. Ava oyna galê me de me hatine muhtarê me îmamê me çago ava oyneke zef başe zef zevkliye. Melayê Gul jî dibêje ev lîstik sporek bi hêcanê û heke wextê mirov yê wara hebe vê lîstikê dilîze û sporê dike. Ava topa hinek genç dileyzin navê wê Topa Garanî ye. Yani piştî futbolê şûn da hemen millet zaf venê dileyze. Sporeke heyecanlı ye, xaş e. Millet zamanê xwe boş ku eger hebet ê vira derbas dike bi venê dileyze. Tiştekî rind e yani meşgûl dibe en azinde. Belê ev lîstikanê jî li ser berfê tê lîstin beyzbola Amerîkayê hebe lîstika Ercişê Topa Garanê ya erdîş yan jiyan vê jî bîr bixin rastî jî divê xort û ciwanên ku li pêşiyê tên rojên pêş de divê vê lîstikê hem pêş de bibin hem nedin ji bîrkirin xeberê xwe me bi hev re temaşe kir em ê niha jî berê xwe bidin manşetên rojnameyan.